هەمی خەونێمە وەندا بوون، هەمی هێوی لەبەربا بوون. ji kokê xwe tevziwa bûn. Hîn dibêjim xwedî xewnim. Ji başûr ta bi Rojava, ji bakur ketine berdava. Dikin sema li ber tava, hezar xwerî li wan gava. Hemî xewnê me berba bû. Vahîn caş bome semyanin, hîn em bêtac û eywanin. Ji bo çi sol û qeytanin. Hemî xewnê me wenda bû. Ji koka xwe tevziwa bû. Me genimê xwe hemî dêre, ji ziwan û ji qelêre. Ku tevçûye li ber çêre, di her warî perîşanin, li her warî perîşanin. Hemî xewnê me berba bû, hemî xewnê me wenda bû. Zor spas, perîşanım.